Qamişlo li taxa Tey li dewara Wehdê şer di navbera hêzên Esayîşê û Milîsên Berevaniya Niştîmanî yên ser bi hikûmeta Sûriyê ve berdewam dike. Di encama wî şerî de endamekî Esayîşê jiyana xwe ji dest daye. Ev dîmenên ku hûn dibînin li ser ekranê Rûdawê dîmenên rasterast in ji nava bajarê Qamişlo ji we re têne veguhestin. Ew navçeya ku alozî lê derketine Ji doh bi şev saet 9:10 heta niha liv û tevgereke leşkerî hûn dibînin. Hêzên Esayîşê niha li pêşiya kamîreyê bûn. Heta niha rewş li wan navçeyan aram nebûye. Hûn xelkê jî dibînin, xelkê sivîl ku çawa dîwar bi dîwar, tax bi tax hewl didin ku xwe bigihînin malên xwe. Liv û tevger niha metirsîdar e li nava bajarê Qamişlo bi taybetî li taxa Wehdê û taxa Tey. Ji ber ku alozî li wê derê derketine li dewara Wehdê ku di navbera her du taxan de ye. Taxa Wehdê taxeke di bin kontrola Esayîşa Rojavayê Kurdistanê de ye. Taxa Tey jî ku taxeke erebnişîn e, piraniya neştecihên wê ereb in, di bin kontrola Mêlîsên Berevaniya Niştîmanî de ye ku ew mêlîs ser bi hikûmeta Sûriyê ve ye, ser bi artêşa Sûriyê ve ye. Ji doh demjimêr 9:10 hêzên Berevaniya Niştîmanî Teqe li rêbenda Esayîşê kirin ya li dewara Wehdê. Di encam de endamekî Esayîşê bi navê Xalid Hacî bi giranî birîndar dibe, di encamê de şehîd dikeve. Heta niha ziyanên aliyên din bi temamî nayên zanîn. Li gorî zanyariyan pênc çekdarên milîsên Berevaniya Niştîmanî hatine kuştin, şeşê din jî birîndar bûne lê ev zanyariyên destpêkî ne. Ji ber ku heta niha milîsên Berevaniya Niştîmanî ti daxuyaniyeke fermî Di derbarê vî şerî de nedaye. Hevkara min Vivian Fetah werdigirim. Bi awayekî rasterast ji cihê ku şer lê heye dê li gel me be zanyariyên herî nû bide me. Vivian, ji liv û tevgera ku xuya dibû niha li pêşiya kamîreyê rewş gelekî aloz e. Rewş bi çi awayî ye li cem we? Nalîn Alozî li di navbera hêzên Asayîşa Rojavayê Kurdistanê û hikûmeta Sûriyê de berdewam dike bi taybet li vê navçeya ku bûye cihekî sînorî di navbera her du aliyan de li vir dewara Wehdê ya li bajarê Qamişlo ye ku li vir yanî heya vê filkeyê navçeyên di bin kontrola Rêveberiya Xweser de bi dawî dibe û ji dewarê û pê de navçeyên di bin kontrola hikûmeta Sûriyê dest pê dibe. Li vir ev cih bûye qadeke şer taxa Haritê ye piştî vê filkeyê li taxa Haritê şer û rûbirûbûn di navbera hêzên ewlekariyê Asayîşa Rojavayê Kurdistanê û Dîfa El-Wetenî ku grûpeke çekdarî ser bi hikûmeta Sûriyê ve ye. Eger hevkarê mî kamîreman zoom bike li vir hejmarek ji welatiyan em dibînin derdikevin ji taxa Haritê ji ber şer direvin. Doh ji demjimêr 9:10 êvarî ve û heya niha şer û pevçûn berdewam dike, dengê guleyan tê bihîstin, çekên giran tên bikaranîn, her çende car caran şer disekine lê tenê nîv demjimêrê derbas dibe û yanî nîv demjimêr derbas dibe, demjimêrek derbas dibe û careke din dest pê dibe. Grûpa Dîfaa El-Wetenî ku grûpeke çekdarî ye. Wan de bû. Ew xelkê wan taxan e, malê xwe bi cih dihêlin li ser fermana hêzên ewlekariyê esayîşê yan ji ber tirsa ji malê xwe derdikevin ew bi xwe ew biryar dane. Tu ferman derbarê vê yekê nehatiye dan û tu kesî daxwaz ji tu kesî nekiriye ku malê xwe yanî bi cih bihêle û derkeve lê diyar e ku ji ber şerê di nava taxa Haritayê de rû dide êdî dest pê bûye ku xelk hêdî hêdî ji malên xwe derdikevin. Niha yek heba em welatiyan dibînin ku ji taxa Haritayê derdikevin, ji malê xwe derdikevin. Diyar e ku ji ber şer û pevçûnên ku li wê taxê rû didin, ji ber şer û pevçûnê ku li wê navçeyê çêdibin. Doh demjimêr 9:10 her li vê filkeyê li vê filkeyê grûpa Dîfa El-Wetenî ya Berevaniya Niştimanî êrîşî xala Rêveberiya Xweser kir ku li vir xaleke Asayîşa Rojavayê Kurdistanê hêzên ewlekariyê heye. Do bi bê tu sedem Çekdarên Dîfa El-Wetenî ku grûpeke çekdarî ya hikûmeta Sûriyê ye li vir êrîşî Rêveberiya Xweser kir, rêbenda Rêveberiya Xweser di encamê de endamekî Asayîşa Rojavayê Kurdistanê jiyana xwe ji dest da şehîd ket. Ji wê demê ve û heya niha şer û rûbirûbûn di navbera her du aliyan de. Berdewam dike, şer û rûbirûbûn di navbera her du aliyan de berdewam dike. Belê. Di zûma kamîreya Rûdawê de me ala hikûmeta Sûriyê dît li pişt wê dewara han, dewara Wehdê ya ku niha dîmenê wê jî li ser ekranê ye. Ti kes li wir mane hêzên berevaniya niştîmanî yan jî ew xala xwe bi cih hiştine? Yani ev xala li vê deverê ku diyar dibe ara eger tu vir teswîr bike li wir eger tu zoom bike ala Sûriyê jî diyar dibe lê li wir li wir ti hêz yani ew qêsî nêzîk nînin heta astekê paş de vegeriyanin paş de vegeriyane lê mirov dikare bêje ev xeta temasê ev hêla temasê ev hêla sifra di navbera her du aliyan de. Dengê guleyan tê bihîstin, tê zanîn ku li vir qenas bi dest jî hatine bicîkirin yê yê hikûmeta Sûriyê ye şer û yanî dengê guleyên cuda cuda têne bihîstin. Niha hê endamekî hêzê ji min re dibêje xwe daxîne li vir qenas bi destek hatiye cîbicîkirin ji aliyê Dîfa El Wetenî ve. Vivian, yanî haş xwe hebe şerê ku çê dibe di navbera hikûmetê û rêveberiya xweser de şerê ku çê dibe Belê. Tenê li vê xalê ye. Yanî nalîn tê zanîn çend çend navçeyê din jî hene ku cihên sînorî ne di navbera hikûmeta Sûriyê û rêveberiya xweser de lê şerê ku tê kirin tenê li vê taxê yanî mirov dikare bêje nek hemû bajarê Qamişlo bûye bereya şer. Lê tenê ev dever tenê ev navçe Bûye bereya şer. Nayê zanîn wê ev şer kengî raweste. Dibe ku çend demjimêran dirêj bike heya ku destewerdaneke Rûsî çêbibe wekû carên derbasbûyî. Vivian, ziyanên aliyên din çiqas in? Yanî behsa wê yekê tê kirin ku pênc çekdarên Melîsya Berevaniya Niştîmanî hatine kuştin. Di vê derbarê de te ti zanyariyên piştrastkirî bi dest xistine ji esayîşê? Nalên heya niha tu daxuyaniyên fermî ji aliyê rêve ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve û grûpa Dîfaa El Wetenî heya niha tu daxuyaniyên fermî derbarê şerê ku ji doh ve çêdibe nehatiye dan. Lê behsa wê yekê tê kirin ku pênc kesan pênc kes ji wan hatine kuştin, şeş kes ji wan birîndar bûne lê heya niha ev nûçe yanî taxeke girtiye, dorpêçkirî ye, êdî em nizanin çi di hundirê wê de çêdibe û em nikarin derbas jî bibin. Lê li wir nexweşxane heye, nexweşxaneya niştimanî ya bajarê Qamişlo heye yanî ku di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de de ye. Eger tiştekî bi vî awayî hebe bêguman wê ew ji bo nexweşxaneyê bêne veguhestin nexweşxaneya niştimanî ya bajarê Qamişlo lê daxuyaniyên fermî derbarê vê yekê tune ne. Tenê rêveberiya xweser derbarê derbarê şehadeta endamekî xwe tenê rêveberiya xweser ew ew nûçe ragihandiye piştrast kiriye ku endamekî wê şehîd ketiye lê Dîfa El Wetanî tu daxuyanî Ne derbarê şer ne derbarê ziyanan ne amarên şerê xwe yanî ranegihandinin. Baş Vivian spas ji bo te ku te ev zanyarî dane me li gel.